Digirim Qayekek vestiyayî me di behra xiyalen de. Behir digirî, çem digirî, gol digirî. Qiciliyam di kudîka evînê de. Sehra digirî, serab digirî, çol digirî. Bi feryadê derbas bû payîz û zivistanên min têr nekir nan û xwarin. Çar demsal di cemê de xewn û xiyalên min. Nêrgiz digirî, simbil digirî, gul digirî. Dinalim fîgan û bê sitarim. Disitirim agirên min ve namire. Kesk digirî, hêşîn digirî, sor digirî. Bayê hêzin bavîne li ser min. Ez bi ber de direvim yar dûr dikeve ji min. Dê û derbas dibe, emir davî nabe ax û zar. Çem digirî, tepe digirî, rê digirî. Singê min agir agir alav bi alav. Bihar tê û di çekaniyên min dicimiqe. Çinara min werdigere heta daviyê. Agir digirî, alav digirî, xwelî digirî. Hêzin dirê didim di şînê de. Di baranê de rêzên min hişk dibe. Dibêm cem û ber li behran de diherîkim. Pêv digirî, çav digirî, ev digirî.